C. Ezmûna London Brîtanyayê û Împaratoriya Roj lê naçe ava. Hê di qonaxên destpêkê de heman dijminên stratejîk dor li şoreşa Hollanda Amsterdamê û London Brîtanyayê girtibûn. Ji lewra jî têkiliya di navbera herduyan de diviyabû stratejîk bûna. Monarşiyên Spanya û Fransayê ji bo herdu hêzan jî rê li ber pirsgirêka man û nemanê vekiribûn. Ji bo herduyan jî tehlûke hebû bêne daqurtandin. Di nava dilê xwe de ev rastî his dikirin û ev dibû fikara bingehîn a fikrên wan. Heman rastî ji bo aliyê din jî bi heman rengî bû. Eger bi ser nekevin û nebin hêza hegemonîk, hem wê hegemonya îdeolojiya katolîk hem jî wê îdeala wan a ji bo bibin Romaya duyemîn di nava rûpelên dîrokê de bimîne. Dewamî û zêdebûna şer û xwelhevrakişandinên di navbera her du qutbên hegemonîk de çavkaniya xwe heman tişt bû, ew jî pirsgirêka man û nemanê bû. Di encamê de li ser tewazuna dewleta netewe ya Westfalyayê gihîştin statuyekê salên 1648 û vê yekê şerên di navbera wan de bi sînor kirin û bêhndanên ji bo aştiyê demdirêj kirin. Bilindbûn û mezinbûna Londonê mîna cêwiyekî Amsterdamê ye. Ji ber ku xwediyê heman pirsgirêkên stratejîk in, neçar mane çareseriyên bi heman rengî pêş te bin. Brîtanya giravek e û vê yekê karên wê hêsantir kiriye. London weke dewleteke bajêr derneket. Ji vî alî ve ji îhtişama Venedîkê gelekî dûr e. Qiraltî weke navendî hatiye avakirin. Lê hê ji sala 1215 ve li bin baskê Magna Cartayê bûye xwediyê otonomiyeke qismî û heta îro hatiye. Ango ji destpêkê ve ji modeleke siyasî ya xweser re dergûşî kiriye. Ji wexta qiralê pêşî yê Brîtanyayê Arthur ve yanî ji sedsala pêncemîn ve Brîtanyayê ji arîstokrasiya bi qiraliyetê re xwedîhêzeke wekhev bû dergûşî kir û divê mirov vê jî li rastiyê zêde bike. Ji aliyê din ve girav xwedî cihêwaziyekê ye ku ji bo mişextkiriyên parzemînan pena û star e. Bi navberên zêde dagirkerî jî çêbûne. Ji dagirkeriya pêşî ya Sezar a li ser navê şaristaniyê ve bûye pariyekî balkêş ê fatihên parzemînan timî dilê xwe bibijîninê. Bilindbûn û mezinbûna Londonê bi van rastiyan re ji nêz ve têkildar e. Di hundir de ji bo hêzên arîstokrat ên bi qiraliyetê re xwedî hêzeke wekhev, otonomiyeke qismî, ji derve jî li dijî her dagirkeriya ji derve tê ji bo parastin û mişextkirinan bûye pena û stareke dawiyê. Li ser bingehê van diyardeyên stratejîk çarenûsa xwe hûnandiye. Wexta ku weke bajar mezin û bilind dibe, ev statuya xwe ya stratejîk timî li ber çav girtiye. Heta roja me ya îro vê statu û rewşa xwe dewam dike. Divê neyê ji bîr kirin ku di diyarkirina çarenûsa bajarekî de hê ji sîteya pêşiya Ûrûkû vê fikarên stratejîk timî bi roleke bingehîn radibin. Kes bajarekî bê birc û akropol nafikire û ev jî vê rastiyê îfade dike. Ji bo bajarekî herî kêm bi qasî stratejiyê ya hewce dike bereyekî cotkariyê yê pişt malê ku wî xwedî bike bazirganî, zenaet û hilberîna pîşesaziyê ye. Ev faktor jî bêyî dewlet an jî rêveberiyeke demokratîk pêş de naçin û dewam nakin. Mirov dibêje qey London ji bo van faktorên malî, bazirganî, zenaet, pîşesazî û hemû hilberînên stratejîk zêde di zik hev de bimîne hatibe mehkûmkirin. Girav heta dawiya sedsala pazdemîn li dijî dagirkeriyên çavkaniya xwe parzemîn û xwestekên fetihkirinê hewl da qonaxa berxwedanê bi dawî bike. Dagirkeriya dawî ya Norman di nîvê sedsala şazdemîn de bi dawî kir û bi vê yekê mîna gihiştibe kesayeta xwe. Brîtanyatî êdî nasnameyeke serbixwe ye. Piştî salên 1550 serdema Elîzabeth a Yekemîn xwedî wê cihêwaziyê ye ku tê de ev nasname hatiye bidestxistin. Nasnameya London a bajêr jî bi vê nasnameya giravê re hêz bi dest xistiye û pê hatiye ber rola xwe ya dîrokî ku divê pê rabe. Di sedsala şazdemîn de pirsgirêka bingehîn a Londona Brîtanyayê ew e ku li Atlantîkê Spanya, Portekîz, li erdên Ewropayê dorgirtina qiraliyetên Fransayê divê biqelêşe û karibe li dinya derve û bejahiyê vebe. Bi Amsterdama Hollandayê re xwediyê pirsgirêkên bi heman rengî ye. Eger bi ser nekeve wê hebûna wê ya siyasî bi dawî bibe. Ji bo serketinê jî divê di şerê hegemonyayê de ji bo serekiyê gulaşê bike. Tevî ku veguhestina şaristaniya navendî ji bo Ewropayê temam bûye jî, di navbera hêzên cûr bi cûr de şerekî dijwar ê hegemonîk diqewime. Sîstemên şaristaniyan sîstemên hegemonîk in. Londona Brîtanyayê ji bo serketina di şerê hegemonîk de divê sê amûrên bingehîn ên dîrokî bivê nevê pêş de bibe. Ev amûr kapîtalîzm, dewleta netewe û pîşesazî ye. Girav ji aliyê cotkariyê ve herî zêde dikare têra xwe bike. Cotkarî çiqasî bi bereket be jî ji bo şerê hegemonîk ê ketiye navê dewam bike têrê nake. Bi tevahî şert û mercên hundir û derve guhertineke awarte ya sîstemê ferz dikin. Di dîrokê de gelek mînak hene ku piştrast dikin wexta hebûna wan dibe mewzûbehs, hêzên civakî yên tengav dibin ji qonaxa lê xwe timî pir dirêj çip dikin pêş û di warê teknîkên nû, fikrî, polîtîk, eskerî û sîstemên ekonomîk de pêş de diçin. Bi giştî li Ewropayê hatiye tengavkirin û bi taybetî jî li girava Ingilistanê ya diqewime, pêkhatineke bi vî rengî ye. Girîngiya sedsala şazdemîn bi vê rastiyê re têkildar e. Bêguman Londona Brîtanyayê ya sedsala şazdemîn hêz û mucîda bi tenê ya pêngava kapîtalîzm, dewleta netewe û pîşesaziyê nîne. Ev bûyer û pêşketinên sêber di serî de li bajarên nîvgirava Îtalyayê li tevahiya bajarên Ewropaya Rojava diqewimin. Veguherîna sîstemê di çarçoveya global û parzemînî de ye. Lê bi awayekî xweser ên Londonê lê zêde kirine her diçe bi rola pêşeng û katalîzoriyê radibin. London, mejî û katalîzorê nû yê sîstemê ye. Pirsa bingehîn a divê bê kirin ev e, Kîjan hêman di vê de bi roleke diyarker rabûne? 1. Bi temamî ji hev nehatiye derxistin ka kapîtalîzm çiha bûye sîstem. Mijar hê jî tê guftûgokirin. Di beşên cuda yên parêznameyê de li ser mijarê me îzahên hewce kirin. Nuqteyên bingehîn ên rexneyê hatine pêşkêşkirin. Bi kurtî, rexneya herî radîkal li ser analîza Karl Marx Kapîtalê hatin kirin ka çawa tê de kêmasî û şaşiyê mezin hene. Kapîtalîzm weke sîstemeke ekonomîk a herî pêşketî û pêşverû tê nîşandan û ev bingehê şaşiyê ye. Mirov şêweyê ekonomîk weke şêweyê civakî giştî bike, maneya wê ew e ku şaşî jî tê giştîkirin. Ev jî li dîrokê belavkirin û di bin navê materyalîzma diyalektîk de kirin rêbaz û pêşkêşkirin. Encam, sererastkirina îdealîzma Hegel ne, karîkatorîzekirina wê bû. Divê mirov baş fêm bike ku hê kes ji Hegel nebihuriye. Her çend şaristaniya Ewropayê rê li Hegel vekiribe jî di heman demê de mehkûmê wî ye. Ji Hegel ve felsefe li binya asta herî jor e. Berevajiyê Hegel Nietzsche ye. Ew jî di asta herî jor de rexneya modernîteya kapîtalîst e. Hê kes jê nebihuriye. Xweseriya wî jî ew e bi awayekî pêxemberwarî qêriyaye û gotiye ti têkiliya kapîtalîzmê bi jiyanê re nîne. Meznahiya Fernand Braudel jî ew e kapîtalîzm ne weke ekonomî, karîbûye weke yekdestdariyê bide naskirin. Kapîtalîzm weke yekdestdarî ne şêweyekî hilberînê ne jî qonaxeke civakî û dîrokî ye. Vegotina jê re ekonomî û polîtîka Îngilîz tê gotin di bingehê xwe de amûrê rewakirina kapîtalîzmê ye. Tevî ku ekonomî nîne jî weke sîstema herî pêşketî ya ekonomîk hatiye pêşkêşkirin, di bin navê zanistê de xapandina herî mezin a dîrokê ye. Karekterê spekulator û di derbarê ê yekdestdariya ekonomiyê dikin bi vê xapandinê hewl didin wê rewa bikin. Tevî hemû rexnegiriya xwe Karl Marx û peyrewên wî bi alîkariya pozîtîvîzmê jî bûne destikê van hewldanan û ji wan nehat vê nekin. Mirov kapîtalîzmê weke dînekî mîna îslamiyet an jî xirîstiyantî yan jî yekdestdariya îdeolojîk pratîk analîz bike, hîç guman tê de nîne ku wê heqîqetên gelekî balkêştir raxe ber çavan. Kapîtalîzm di dîroka şaristaniyê de yekdestdariya herî mezin e. Di dîroka mirovatiyê de yekdestdariya pêşî bi zilamê hîlekar û bi hêz dest pê kir, eger em vê tespîtê her li ber çav bigirin, Em ê bibînin ku kapîtalîzm ev destê rêxistinkirî yê bi sazîbûye îfade dike. Têgîna yekdestdariya bi sazîbûyî di roja me ya îro de mirov dikare weke hêza desthilatdariyê ya li ser tevahiya qadên civakî jî fêm bike. Ango divê bi pêşketinê şêweyên avabûna jêr û jorê civakê û maneya hebûna cewherî re yekser têkiliya wê neyê danîn. Her wiha mirov dikare kapîtalîzmê weke sîstema nirxê zêde û zordestiyê ya li ser civakê herî zêde pêşketiye û xwe rewa kiriye bide naskirin. Bi vê danasînê bi giştî yekdestdarî, bi taybetî jî yekdestdariya kapîtalîst. xwe di kategoriyên ekonomîk, civakî, polîtîk, eskerî û îdeolojîk de bi cîh dike û mîna ku ew kategorî ew bi xwe ye rewa dike. Ev jî ji bo em vê rewakirinê baştir fêhm bikin derfetê didime. Weke mînak, yekdestdariya eskerî artêş e û di tevahiya şaristaniyan de hêza bingehîn a avakirina hegemoniyan e. Hegemonya jî zilamê xasûk û bihêz ê xwe li ser tevahiya civakê ferz kiriye sazîbûna wî ya kolektîf îfade dike. Li bin rohniya vê danasînê em bi giştî li kapîtalîzma Ewropayê û bi taybetî jî li kapîtalîzma li Londona Brîtanyayê mezin û bilind bû binêrin, em ê karibin baştir maneyê bidinê. Ji bo bersivdana hêzên hegemonîk ên ji çar aliyan ve dor li giravê girtinê ya herî baş yekdestdariyên hegemonîk ên ji wan bihêztir in. Yekdestdariyên çavkaniya xwe Spanya û Fransa kevneşop bûn. Rengê dîn û qiraltiyê li ser wan hebû. Eger girav jî bi dîn û qiraltiya mîna wan rabûya û weke yekdestdarî xwe bikira dijberê wan, bi îhtimaleke mezin wê têk biçûya. Ji ber ku yên din ji her alî ve di ser wê re bûn. Ji lewra li dawiyê bi tenê rêyek dima, ew jî avakirina şêwekî nû yê yekdestdariyê bû, ji xwe ya hat kirin jî ew bû. Di vê çarçoveyê de bi vê sedema dîrokî li giravê di sedsala şazdemîn de ji îdeolojiyê heta bi hilberînê, ji polîtîkayê heta bi eskertiyê di her qada çanda madî û manewî de yekdestdariyeke nû hat avakirin. Kapîtalîzma Îngilîz navê vê avakirina giştî ye. Ji ber ku li ser mîrateya fikr û teknîka pêşketî ya tevahiya mirovahiyê xwe ava kiriye, ne pêşketin e ne jî şêweyekî nû yê civakê ye. Bi tenê di yekdestdariyê de formasyona herî baş zevt kiriye. Wexta ku mirov di vê çarçoveyê de li guhertinên hatine kirin binêre, çi bi şoreşê çi jî bi reformê pêk anîbe, di encamê de ya kiriye armanc bi sazîbûna yekdestdariyê ye. London weke navê bajar, Brîtanya jî weke navê welat girtiye, lê ev bi tenê ji ber ku ji ziman re hêsan tê, wisa bûye. Ev şerê hegemonîk ê yekdestdariyê ji salên 1780 yî ve bi hevgirtina stratejîk a Amsterdam-Londonê dihat meşandin, piştî şoreşa Fransayê salê 1789 û şerê Napolyon bi ser ket ku weke hegemonê bi tenê bimîne. Di bin navê kapîtalîzma Îngilîz de rêzik û sazîbûnên nû yên di qadên cotkarî, fînans û pîşesaziyê de weke dîrokeke dirêj hatine vegotin. Reformên dînî yên xweserî xwe, saziyên zanistî yên paldayî wan û sîstema perwerde û hunerê jî bi sazî bûye. Bo kurtî, weke hêmanê bingehîn ê modernîteyê mohra xwe li şêwazê nû yê jiyanê xistiye. Du du. Di bilindbûn û mezinbûna hegemonîk a London-Brîtanyayê de duyemîn sazîbûna girîng a bi yekdestsariya kapîtalîst re di zik hev de pêş ket, hiyerarşiya civakî û avahiya berê ya dewletê ne ku xwe weke dewleta netewe bi rêxistin kirin. Rêxistiniya dewleta netewe li ser qada desthilatdariyê bi yekdestdariya kapîtalîst a li ser ekonomiyê re paralel e. Hişk di zik hev de ne. Yekdestdariya desthilatdariyê nebe, yekdestdariya ekonomîk nabe û pêk nayê. Karl Marx jî di navê de zanyarên civakî diyardeya herî zêde pê xapiyan û nikarîbûn zelal bikin ew e, yeqîn kirin ku ekonomî weke qadeke xweser kapîtalîze hatiye kirin. Bi tevahî dîroka şaristaniyê piştrast dike ku yekdestdarên li ser qada ekonomîk wexta bi yekdestdarên îdeolojîk û desthilatdariyê re bikevin zik hev, dikarin nirxê zêde pêk bînin. Jixwe divê mirov yekdestdariya desthilatdariyê weke îfadeya yekdestdariya ekonomîk a zêde û bisazîbûye şîrove bike. Mirov bi awayekî fermî ji sazîbûna desthilatdariyê re dewlet bibêje bi ya min vegotineke ji rêûresmê ye. Ev yekdestdariya desthilatdariyê ya rêûresmê bi kapîtalîzmê re di zik hev de xwe naçar dîtiye forma dewleta newtewe bi rêxistin bike. Yek ji xisletên bingehîn ê hevgirtina stratejîk a Amsterdam, Hollanda û London, Îngilistanê ew e, dewlet weke dewleta netewe li ser tevahiya civakê belav kirin. Dewleta ji rêûresmê heta wê demê li ser û nava civakê di danîna sînoran de bi îhtimam tev digeriya û xwediyê şêweyekî bi vî rengî yê avabûnê bû. Ji lewra jî vî şêweyî hêza wê bi sînor dikir. Lê di modela dewleta netewe de ji ber ku tevahiya civakê digre nava netewe ji hegemonya îdeolojîk û ekonomîk jî sûdê werdigre, xwe rewa dike û bi vî awayî rê li ber bihêzbûneke herî mezin vedike. Wallerstein di lêkolîn û lêgerîna xwe ya berfireh a bi navê Analîza Sîstemên Dinyayê de destnîşan dike ku di hegemonya Îngilîz de hêmana di dawiyê de serdestiya wê pêk tîne şêwazê nû yê rêxistiniya dewletê ye. Ev destnîşankirin nêzîkatiyeke rast e. Lê çawa ku em di berhema Karl Marx de dibînin, li ser kapîtalîzmê gelek analîz hatine kirin û heta mirov dikare bibêje bi analîzê berhema xwe fetisandiye lê ji aliyê din ve di asta têgînê de jî nêzî analîza dewleta netewe nebûye û ev yek kêmasiyeke mezin e û vê nêzîkatiyê kiriye ku serketina heqê berhema wî ya mezin bû bi sînor bimîne. Dewleta netewe gelek tiştan deyndarê millîkirina dînî û tevahiya qalibên dewleta ji rêûresmê ye. Bereva ciyê wê jî rast e. Di serî de dîn, millîkirina çanda ji rêûresmê kiriye ku dewletdariya netewe derkeve holê, dewleta netewe jî ji xwe re weke dînê nû milletgirî neqandiye. Ango bi şêweyê kapîtalîzm weke netewe, weke dewlet, weke milletgirî digihîjin hev û ev cewherê pêvajoyeke nû ya dest pê dike îfade dike. Cihê bigihîje jî faşîzm e. Dewleta netewe di serdema yekdestdariya kapîtalîst de yekdestdarbûna herî xurt a desthilatdariyê îfade dike. Ew bi xwe yekdestdariya yekdestdaran e. Nexasim di qonaxa destpêkê de bi erka herî mezin û berfireh radibe. Bi îfadeya Hegel xwedayetiya daketiya rûyê erdê ye. Têgîna Xwedê di çarçoveya civakî de rewşa berbiçav îfade dike. Di hegemonya London Brîtanyayê de herî kêm bi qasî yekdestdariya kapîtalîst, duyemîn amûra bingehîn a bi bandor weke yekdestdarê yekdestdaran dewleta netewe ye. Bi vê amûrê xwe gihandine Împaratoriya Brîtanya a roj lê naçava. Eşkere ye ku di vê de mirov nikare sînorên vebirî di navbera yekdestdariya ekonomîk û yekdestdariya dewleta netewe de xêz bike. Ew qas di zik hev de ne, mimkun e ku mirov gelek caran bibîne ku yek dikeve şûna ya din. Lê dîsa jî gelekî girîng e ku mirov bi giştî dewletê, bi taybetî jî dewleta netewe, bi qasî ku bi kapîtalîzmê re neke wek hev, divê weke joravahiyek wê ya siyasî ya besît jî nenirxîne. Têkiliya di navbera wan de gelekî xurt û zêde ye, lê belê ji hev nînin an jî yek nîşaneyeke besît a din nîne. Weke hebûnên cewherî yên cuda pêşketinên wan ên dîrokî civakî pêk tên. Di rastiya civakî dîrokî ya London Amsterdamê de statuya wan a xweser ew e dawî li dewletdariya bajêr anîne û ji dewletdariya di asta welat netewe de dergûşî kirine. Statuya wan a stratejîk di vê de bi rola sereke radibe. Ji ber ku ji dewleta netewe re dergûşî nekirin, di berdêla vê de hatin dagirkirin û bûn bajarên ji rêzê yên împaratoriyeke ji derve hatî. Cudahiya wan ji Venedîkê bi vê xweseriyê re têkildar e. Venedîkê kabên xwe ji bo dewletdariya netewe ya Îtalî neavêtin, lê weke bajar nasnameya xwe parast. Ango di vê çarçoveyê de li London û Amsterdamê mohra înkara nasnameya bajaran heye. Ev mor herî baş xwe li kolana kerxanê fahîşeyan a London Amsterdamê nîşan dide. Li cem Sumeran jî li Nîpur û Babîlê bûyereke bi heman rengî ango musaqetîn kerxaneya pêşî tê dîtin. Her nasnameya xwe înkar bike, bivê nevê wê bibe fahîşe, wê bibe faşîst. Dewleta netewe ya London Brîtanyayê bû sîlaha herî bi bandor a kapîtalîzmê. Di hundir de bi nasnameya welatî li ser hîmê operasyonên homojenkirin a tevahiya komikên civakê ferdên mîna moriyan pêk tîne û wexta proleter vediguherîne koleyên û hêmanên hiyararşîk jî dike burjuwazî. Têgînên weke ferd, ferdparêzî, maf û azadiyên ferdî xizmeta rewakirina maskekirina vê operasyona dîrokî dikin. Li hemberî vê di nava avahiyên komên civakê de şerên ji bo nasnameyê, ango di serî de etnîsîte, jin, karker, zenaetkar, gundî, entelektuel, komên dînî derdikevin. Heta ku em dualîteya burjuwaziyê bi armanca rewakirin, maskekirin û heta dawiyê bi nakokî li têgîna welatî û ferd barkiriye ji hev dernexin, em nikarin li maneya rastî ya operasyonên dewleta netewe yên civaka homojen serwext bibin. Operasyona dewleta netewe ya di hundir de ji bo afirandina civaka homojen herî tazî û eşkere xwe di modela dewleta faşîst de dide der. Têkiliya vê modelê bi her du şerên cîhanê re gelekî balkêş e. Dewleta netewe tektiya ji bo gerdûnîtiyê bivê nevê hewce ye weke têgîna bingehîn a felsefeya gerdûnîtî tektî, ango cudatî û curetî yên jiyan bi xwe ne, dixe ber înkarê û dixwaze weke serwerê bi tenê û tek xwe ferz bike. Slogana Hîtler a tek dewlet, tek ziman, tek welat, tek netewe û tek çand vê rewşê herî baş xulase û bi kurtî tîne ziman. Û di vî warî de ev slogan xwedî cihekî cihêwaz e. Bi vî awayî her tiştî dike yek an jî tek, mîna şaneyên bi kansêr ên di bedenê de tevahiya şaneyên din tune dikin û bi tenê weke şaneyên bi kansêr zêde dibin. Şane bi awayekî anormal zêde bûne, lê ya pêk hatiye ruhber bi mirineke herî nexwezayî ya bi êş dimire. Di hîmê dewleta netewe de meyla homojenkirinê ya bi şêweyê muhendîstiya civakî eger bi hiqûq û demokrasiyê neyê bisînorkirin weke di qonaxên faşîstbûnê de jî hat dîtin encam qirkirina civakî û her cure qirkirin e. Di dewleta netewe de ji qirkirina etnîk zêdetir a pêk tê, di çarçoveya minîmîzekirina komikên civakê yan jî cudahiyan de qirkirina civakê ye. Li ser vî bingehî bi hêza di elîteke teng a desthilatdariyê de hatiye zêdekirin bi sazîbûna dîktatoriyê pêk tînin. Bi vî awayî li hemberî zêde navendîbûna dewletê û bihêzkirina wê, demokrasî jî vedikişe sînorên xwe yên herî teng û bihêzbûna civakê derdikeve holê. Zanista civakî ya nû pêş de birine di vê de bi roleke girîng radibe. Di rewakirina kapîtalîzmê de rola ekonomî û polîtîk pê radibe, felsefeya hiqûq û dewletê jî ji bo dewleta netewe pê radibe. Felsefeya Hegel ji bo dewleta netewe mîna Încîlê ye. Xisûsa herî girîng a mirov karibe ji bo dewleta netewe bibêje ew e ku di qonaxa derketina xwe de muhafazakarên di nava komên civakê de yên êdî hewce nakin û bûne mîna çortanan maliştine. Parçebûna zêde jî civaka kaotîk îfade dike. Li gorî ku demeke dirêj di rewşa kaosê de mayîn nabe, dewleta netewe di qonaxa destpêkê de hinekî dawî li wê rewşê tîne, di nava xiraban de weke xirabê herî baş derdikeve holê û alternatîfekê pêk tîne. Dewleta netewe ya London Brîtanyayê wexta hêzên dewletê yên hegemonîk ên bi ser wê de çûn bi vê amûra nû têk birin zêdetir paragmatîk tevgeriyaye. Di bingehê paragmatîzma Îngilîz de ev rastî heye. Dewleta netewe ya Îngilîz ji nava jiyanê derketiye. Pirsgirêka dorgirtin û hebûnê kiriye ku ev amûr di pratîkê de hoste û bi qabîliyet be. Ne guh daye galgalên tewş ên teorîk ên ji jiyanê qut, ne jî li xwe daniye bi tevahî bi pratîkên kor rabe. Bi qasî ku hewce kiriye bûye dewleta netewe. Ji vê jî girîngtir weke yêdek demokrasî û hiqûq ti carî ji xwe kêm nekiriye. Rêwresma hiqûq û demokrasiyê ya di civaka Îngilîz de timî li dijî mezinbûna dewleta netewe bûye. Hiqûq û demokrasî nekirine qurbana dewleta netewe. Duyemîn sedema girîng a karîbû li dijî dewletên din ên hegemonîk bihêz be û wisa bimîne ev e. Bi kurtî haya xwe ji cinawirê nû yê bi navê Levîathan heye û heta dawiyê li hemberî wî bi tevdîr e. Hegemonya London Brîtanyayê bi alîkariya Amsterdam Hollandayê û heta bi mîrasa wê ne bi tenê hegemonên li nava Ewropayê, li nava dinyayê jî hêzên din ên hegemonîk an jî ji hev belav kirine yan jî rê li ber parçebûna wan vekiriye, bêtesîr kirine. Jê hatiye bi awayekî li hegemonîk bê tev bigere. Li ser xeta yan giş an jî hîç nemeşiyaye. Nêzî rêwresmên împaratoriyan Roma û Îslamê tevgeriyaye. Li nava dinyayê li giraveke biçûk bi şêniyekî gelekî kêm, sedsala nozdemîn xistiye bin fermana împaratoriyeke hiltê. Sisê. Di hegemonya London Brîtanyayê de rola şoreşa pîşesaziyê sêyemîn hêmana girîng e. Bêyî şoreşa pîşesaziyê hegemonya Îngilîz bêîmkan nebe jî gelekî zehmet e. Wexta em şoreşa pîşesaziyê bifikirin gelekî girîng e ku mirov nekeve du şaşiyên bi qastîka hatine afirandin ya rastî kapîtalîzmê bi qasî ku ew weke dîn rewa kirine ew qasî jî veşartine. Yekemîn şoreşa pîşesaziyê bi kapîtalîzmê û dewleta netewe re tê wekevkirin. Bêguman hem kapîtalîzmê hem jî dewleta netewe îndustriyalîzm dînî kirine. Îndustriyalîzm vê rastiyê îfade dike. Lê îndustrî bi qasî ku mirov nikaribe daxîne rewşa îndustriyalîzmê diyardeyeke girîng a dîrokî civakî ye. Ji kevirê di destê mirovê pêşî de heta bi bombeya atomê ya ku civaka mirov pêk anî rastiyeke endustriyê heye. Xulase endustrî kategoriyeke bi qasî ku dîroka civakê kevn e û heta civak hebe wê hebûna xwe dewam bike. Mirov bêyî wê ne dikare dîrokê ne jî civakê bifikire. Bi giştî di qonaxa şaristaniya Ewropayê de, bi taybetî jî di rewşa berçava Ingilistanê de, diyardeya zêde diqewime û ji sedsala hejdemîn ve heta roja me ya îro weke şoreşan diteqe û ji leza xwe tiştekî kêm nake, ji îndustriyê cudatir tiştekî din e. Mirov bibêje şoreşa endustriyê rewşê bi temamî rave nake. Di dîroka civakan de şoreşên ev çend demdirêj û weke şokan dewam dikin nayên dîtin. Ya pêşketina pîşesaziyê çi ji diyardeyeke şoreşbûnê çi jî ji beridandinê derdixîne, ketina wê ya bin hegemonya yekdestdariya dewleta netewe û kapîtalîzmê ye. Yek ji îcad û vedîtinên sereke yên civaka exlaqî û polîtîk ti carî keys û derfetê nade pêkhatina wê, di her halî de sîleha atomê ye. Ew jî berhemê endustriyê ye. Lê yê wê vediguherîne sîleha atomê 100% kapîtalîzm û dewleta netewe ye. Ev rewş cudahiya di navbera wan de diafirîne. Endustrîbûn û şoreşa endustriyê mumkun û hewce ye. Lê nexasim di van 200 salan de şokên weke endustrî zêde dibin, endustriyalîzm in. Ango bi asteke îdeolojîk radibin. Di vê de hegemonya xwe dispêre kapîtalîzm û dewleta netewe bi roleke diyarker radibe. Her du jî zincîrwarî bi qasî ku hêzê didin hev vediguherin amûrekî civak û hawîrdorê hildiweşînin. Ji lewra duyemîn xisûsa girîng ew e ku endustriyalîzm ji teknîkekê zêdetir meyleke îdeolojîk e. Yên endustriyê dixin rewşeke îdeolojîk jî kapîtalîzm û dewleta netewe ne. Ji bo kapîtalîzmê pîşesazî tê maneya kara herî zêde. Pîşesazî di sedsala nozdemîn de 100% diyardeyek bû dihat qebûlkirin. Pîşesaziyeke gelekî zêde dihat maneya bidestxistina kareke gelekî zêde. Sedema bidestxistina xisleta dîn, îdeolojî ango endustriyalîzmê ew e ku bûye hêza pêkanînê ya kara herî zêde ya tehrîk dike. Ji bo dewleta netewe jî pîşesazî dihat maneya desthilatdarî û artêşeke bihêz. Ji lewra ji bo hevgirtina xwezayî ya kapîtalîstan û dewletên netewe ew kêliya dîrokî hatiye. Sedsala nozdemîn li ser hîmê pîşesaziyê serdema hevgirtina mezin a kapîtalîzm û dewleta netewe û yekdestdarên ketin zik hev temsîl dike. Sedsala nozdemîn a bi heybet a London Brîtanyayê weke împaratoriya roj lê naçe ava cewherê xwe ji vê hevgirtin û yekdestdariyê digre. Hingê Îngilistan li dijî stratejiyên hegemonîk ên ew ji çar aliyan ve tengav kiribûn, pêşî stratejiya man û nemanê pêş de bir, paşê ev yek ji neçarî li nav dinyayê veguherand serdestiyeke hegemonîk. Sirra hêza Îngilistanê di yekdestdarî û hevgirtinên li ser hîmê pîşesazî, dewleta netewe û kapîtalîzmê de ye. Di sîstema şaristaniya navendî de rastiya hegemonîk a hê dewam dike, rê dide ber dinyayê û kontrol dike, ango dimije û talan dike, ev e. Bêguman a ji bo Îngilistanê tê gotin ji bo Ewropayê jî tê gotin. Îngilistan ji ber statuya xwe ya xweser û hêza pêşeng a modernîteya sêberiya kapîtalîzm, dewleta netewe û pîşesazî di bingehê xwe de daniye, di navenda analîzê de cih jê re hatiye veqetandin. Marks û Engels ji bo analîza kapîtalîzmê Îngilistan dixistin bingehê xebata xwe û bi vê yekê jî ya rast dikirin. Ji ber ku dizanîbûn ku Îngilistanê ji hev derxin wê Ewropayê û heta dinya paşerojê jî ji hev derxin. Ev sêlingên sêber ên modernîteyê nabe ku bi tenê welatek heta malê parzemînekî bê hesibandin. Tevahiya parêznameyên min vê rastiyê têra xwe rave dikin. Lê mirov rol û xweseriya bajar, herêm, welat û heta ya parzemînan daneyne holê, mimkun nîne civak dîrokê ji hev derxîne û rave bike. Ewropa û bajar, herêm û neteweyên wê pêk tînin rastiyek in. Bûyîna wan a şaristanî û di şaristaniya navendî de derbasbûn û bûyîna wan a hêza hegemonîk rastiyek e. Ewropayê di hezar salên dawî yê dîroka xwe de dema 500 salên pêşî jî rojhilatê xwe Ango ji Rojhilata Navîn hêmanên hêza hegemonîka navendî kişand nava xwe û ev 500 sal bi vî awayî bihurandin, 500 salên dawî jî bi çîroka bidestxistina hêza hegemonîk derbas kirin. Mijara vegotina min a li vir, ne bi tenê yek bi yek netewe û welatên Ewropayê, ne jî sîstema şaristaniyê ya yekbûyî yan jî modernîteya wê ye. Belkî jî di dîroka dinyayê de qadên herî zêde li ser wan hatine nivîsandin ev qad in. Dibe ku yên ez binivîsînim jî bi qasî agahiyên dibistana seretayî bin. Niyeta min ev nîne. Ji bo min, ji bo jiyana min a girîng, heta ya diyarker ev modernîte çi têkiliya wê bi min re, bi civaka min re ango bi herêma min û dinya min re heye. Ez dixwazim bersiva wê pirsê zelal bikim. Eger ez di vê de bi ser nekevim, ev tê wê maneyê ez azad nabim ango ez ê nikaribim xwe bigihînim maneya jiyanê. Ev erk û wezîfeyeke bingehîn a parêznameyê ye, beriya her tiştî rewşa ez xistimê divê zelal bikim û nuqteyên xilasî û derketinê 100% rast tespît bikim. Naxwe di nava çar dîwaran de tu yê bi tenê serê xwe li dîwaran bidî û ji vê bêtir nikaribî tiştekî din bikî. Berevajî yeqînan derve û hundirê dîwarên modernîteyê amade kirine, çareseriya pirsgirêka azadiyê ne didin mirovan ne jî ji wan distînin. Ji min re girîngtir e ku ez bi van dek û dolabên modernîteyê nexapim. Wexta min ev rêzik datanîn fikarek min a rê dida ber min heye ew jî ev e. Ev modernîteya ez hewl dim li vir rave bikim, şervanên mezin ên azadiyê çima û çawa bûne qurbanê wê, ez ê karibim bi cesaret vê pirsê bikim û hewl bidim bersiva wê bidim.